Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Ya arkadaş. Roja sêşemê banga Çapemeniya kedkar hûn xêr hatine çalakiya me ya 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî. Em ê niha metna xwe ya daxuyaniyê bixwînin ji çapemenî û raya giştî re. Di 15 Gulana 1932 da Celadet Bedirxan li gel hevrêyên xwe ji bo ku balê bikişîne ser ziman û wêjeya Kurdî kovara Hawarê derxist. Celadet Bedirxan û hevalên wî cara ewil bi rêya kovara Hawarê tîpên Latînê bi kar anîn, hawara zimanê Kurdî bilind kirin û xistin rojeva gelê Kurd, zimanhez û zimannasên cîhanê. Ji bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî ked û têkoşînekî mezin da. Bi vî awayî 15 Gulanê di dîroka neteweya Kurd da bû rojeke dîrokî. Di encama têkoşîna azadiya gelê Kurd a neteweyî da ev roj di sala 2006 da bi ked û hewldanên tevgera ziman û perwerdehiya Kurdî wek Cejna Zimanê Kurdî hate îlankirin. Bêguman ziman ji bo hemû neteweyan xalekî bingehîn û jêneger e. Lê wek hemû neteweyên bindest ji bo neteweya Kurd jî sedema man û nemanê ye. Divê em Kurd berî her tiştî vê rastiya xwe baş bizanibin û hişmendiya xwe ya li ser zimanê xwe li gor vê rastiyê ava bikin. Îro hemû neteweyên cîhanê ji bo parastin, pêşxistin û berbelavkirina zimanê xwe xebatên pir berfireh û xurt dikin. Ji bo ku zimanê wan bibe zimanê cîhanê hewl didin, lê heyf û mixabin zimanê Kurdî ku zimanekî herî qedîm û mirovahiyê ye, bi tunebûnê re rû bi rû maye. Dewletên dagirker bi sedan sal e ji bo ku bîr û hişmendiya me Kurdan tune bikin, çand, dîrok û zimanê me bidin jibîrkirin, bi riya her cure polîtîkayên pişaftinê bi hiş û kodên me Kurdan dileyîzin. Dagirkerê ku bi tunehesibandina êrîş, talan û komkujiyê nikaribû Kurdan tune bikir, bi rê û rêbazên şerê taybet, polîtîkayên bişaftin û entegrasyonê dixwazin me Kurdan ji ziman û hemû nirxên kurdewariyê dûr bixin û me bikin biyaniyên nirxên me. Li dijî vê yekê me wek neteweya Kurd bi têkoşîn û berxwedana xwe ya bi sedan sal e xwe bi hemû nirx û hêmanên xwe yên kurdewar parastiye. Lê hê jî xetereyên mezin li pêşiya me hene. Ji bo vê jî hewce ye em ji vir şûnda hê zêdetir li ziman û çanda çand û dîroka xwedî derkevin, ji her demê zêdetir û wêdetir şiyar bin, li xwe haydar bin û guhê xwe bidin hawara xwe 90 sal berê niha bilind bûye. Divê baş bê zanîn ku ev hawar ji bo çi bû, ji bo kê bû û armanca wê hawarê çi bû. Rastî ew e ku jêderk û çavkaniya hawara zimanê Kurdî qasî dîroka me Kurdan qedîm e. Bêguman jêderk û çavkaniya bingehîn a vê rastiyê jinên Kurd in. Dema ku em dibêjin jin jiyan e, em wate û giraniya vê gotinê baş dizanin. Lewra jin çawa ku avakara herî sereke ya jiyanê ye, avakara sereke ya zimaniyê jî. Çawa ku têkoşer û şoreşgerên ewil ên dîrokê jin in, têkoşer û şoreşgerên zimanî jî jin in. Di dîroka gelê Kurd de ji bo parastin û pêşxistina ziman û çanda Kurdî, nirxên kurdewar gelek jinên Kurd di asta pêşengiyê de têkoşîn û xebatên girîng meşandine, berdêlên mezin dane. Li her çar milê Kurdistanê jinên wek Mestûrê Kurdistanî, Rehan Xanima Loristanî, Celala Xanima Loristanî, Dayê Tewroza Hewramî, Semen Xanima Dewdanî, Nêrgiz Xanima Şehrezorî, Rîza Xanim, Eyşe Şan, Sîma Semen, Jîna Huseynî, Sêvê Demîr û bi sedan jinên Kurd ên mînakên bên herî şênber in. Li ser vê bingeha dîrokî pêwîst e ku di roja me de jî yên herî zêde li vê hewara zimanê Kurdî nirxên Kurda xwedî derkevin, bi ala zimanê Kurdî bimeşin, têkoşîna parastin û pêşxistina zimanê Kurdî li her derê bilind bikin, ji bo vê pêşengiyê bikin em jinên Kurd in. Ji ber vê yekê em jin çawa ku jiyana bi giyanekî azad ava dikin, divê jiyana azad bi zimanê xwe ava bikin. Pêwîst e ku em têkoşîna jiyana azad bi jinên têkoşer ên kurdîparêz û kurdewar bilind bikin. Jiyana azad bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi nirxên xwe yên kurdewar tacîdar bikin. Li şûna ku em tenê bibêjin ku em xwedî li zimanê dayikê derkevin, divê em di heman demê de bibêjin em xwedî li zimanê jinê, jînê û azadiyê derdikevin. Em naxwazin ku êdî em ji bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî tenê bangawaziyan bikin. Ji bo vê pêwîst e ku em zimanê xwe li her qadê pêş bixin, xurt bikin, bikin zimanê fermî, zimanê perwerdehî, zanist, felsefe û wêjeyê pêşketî û li her derê jiyan û cîhanê belav bikin. Bila zarokên me Kurdan, ciwanên me, nifşên me yên nû bi hişmendiya ziman, çand û nirxên xwe yên neteweyî mezin bibin, bi zimanê xwe bifikirin, biaxivin, bixwînin, binivîsînin û bijîn. Ji bo vê divê em têkoşîna xwe bi sedan sal e bi awayekî bêhempa tê dayîn li her qadê bilindtir û xurttir bikin. Qet gumana me nîne ku encama têkoşîna me dê bi ser bikeve û bêhempa be. Bi vê bîr û baweriyê em di serî de dayik û jinên Kurd ên kurdîparêz, çandparêz, hemû têkoşer û kedkarên ziman û çanda kurdî bi bîr tînin, bejna xwe li ber hebûn û keda wan a zimanê kurdî û nirxên kurdewar ditewînin. Bejna zimanê kurdî li jin û dayikên Kurd û hemû gelê Kurd pîroz dikin. Bê ziman jiyan nabe, ziman hebûn û rûmeta me ya neteweyî ye, jin jiyan azadî. Qeyserê nome de HDP û Yeşil Sol yanî Partiyê Çepên Kesk şima pênir silom keno. Şima zonî poncîsî gulani roşoni ma wo. Roşoni zonî ma wo. Roşoni zonî kurdkî yo. Ama ma yone çî zonî serrik zonî ma bîyayîş ma wo. Serrik redkardişin bîyayîş ma ser devlet zon ma ser asimilasyon virazena. Ma zon telefoni ke ek zon ma bîyayîş ma ser çaresi gulanit dest ma diyor mühür esta. Ma herine mühür doni darde xu serik wa hem zon ma jiyanit bono hem zon ma qedexenî bo û hem ise ene faşizme birijno. Wa faşizm birijnak ma zoni xu biki zoni fermi, ma zoni xu biki zoni jiyanı xu, ma zoni ki zoni xu biki zoni nasname xu. Ay semed o tera ma veng doni cenoni Kürt pêrinir, ma veng doni cenoni Amedir. Ma voni ki roci sift kada istasyoni birin ma hem vair veci nasname xu, ma hem vair veci zoni xu, ma hem vair veci tekoşini xu, û milletê xu şanı xu. Çaresi gulanit ma mohrê xu reyde ma faşisto tere berçawi û poncîs gulanı dîs ma roşoni xu pêri tîrey de şardı xu re milletê xu reyde pîroz bike. İnkey re evono pîroz bo, pîroz bo, pîroz bo. İsa Jiyan, İsa Kurdi, İsa Jin, İsa Jiyan, İsa Kurdi, İsa Jin, İsa Jiyan, İsa Kurdi. Merhaba şöyle hevalên me yên çapemeniyê, rojînê me yên hêja û hevalê me yên derdora me, ji we re merheba. Em dibêjin rojekê kes delîda me got, em dê serî heya dawiyê. Em ê dê ji bo zimanê Kurdî yanî zimanê herî, herî mafê me herî zimanê me ji bo wî em dê heya wî bikin xuya statuyê û kî handirê nava makezagonê da em dê heya dawiyê ke ser bikevin, em dê tekoşînekî bêhempa bimeşin. Û em dibêjin ev tekoşîna me li ser ew kê çêbe wexta ke 100 sal berê li ser şar îstihat filaniyê da. Lê belê çend sal nêzîkê 100 sal paşî wan bi plana xwe mixabin ser mehaniyan rast kirin. Em dibêjin hevalno û hevalê me jin ji bo kê vê plana wan îstihat em cardî xirab bikin, em malê xwe da zarokê xwe ra tu car serî noda em bi kurmancî dest pê bikin û wê wexta ke dest pê kirin gotin jinê Kurd hedefa wê jinê Kurd e nemêrin pêşî nava jinan da tekoşîna xwe berdewam bikin. Gotin ki nûjeniya Türkan, jiyana Türkan, çanda Abla bir saniye. Azadi! Azadi! Jin, Jiyan, Ve diyorlar ki bunlarla da yürüyemezsiniz diyorlar. Türkiye'de adil bir seçim ortamının olduğundan bahsediyorlar. Adil seçimin herkes için eşit şartlar olduğundan bahsediyorlar. Bir de bizim ablukamıza bak. Bir de bizim ablukamıza bakın. Böyle bir şey olamaz. İçişleri Bakanı İstanbul adayı çekil oradan. Yok öyle bir şey. Biz yürüyeceğiz, siz de gideceksiniz. Yok öyle bir dünya. Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Bekle, bekle abi. Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Gösterin. 2911'in neresinde Bir dakika. Em xebata seçimê dikin pêşiya me girtine. Hûn dibînin em xebata seçimê. Müzakere, müzakere Pınar yapılmıyor. Siz Pınar Bir şey sorayım beyefendi seçimin müzakeresi mi olur? Seçim çalışmasının müzakeresi mi olur? Soruyorum. AK Parti Soruyorum. Em bana bana. Soruyorum oluyor mu? Jibo seçimi jibo miti zakı. Jibo seçimi jibo miti zakı. Söyleyeceğiniz hiçbir şey Neyi müzakere ediyoruz onu söyler misiniz? Nedir? Nedir? Müzakere Pınar Hanım'la yürütülüyor. Benim, benim adım Ceylan O Akça. yüzden- Buranın adayıyım. o Buranın yüzden milletvekili olacağım. Buyurun bana Pınar söyleyin. Hanım'la Nedir? Nedir? yürütülüyor müzakere. O size gerekli bilgilendirmeyi yaptı. Bize bu yürüyüşün önünde nasıl bir yasal engel olduğunu açıklayabilir misiniz? Nasıl bir yasal engel var? Biz çıkartıyoruz. Siz çıkarmıyorsunuz. Şu an kapatın. Ba. İşte ele beşyawa bigirin. İnşallah. Em ne işe beşyawa bigirin. Em nefes bigirin. Hûn dibê nefes xwe dî bi emrê me bigirin. Size de devlet... Û Xwedê neşide ya. Hanımefendi, Devlet her zaman bu hakim. Hangi devlet sizinki devlet kararı değil ki bir tane liderin kararı. Geçin siz de. 531 yetişemedi. Otobüsler park edemediler. Onlar park edemedi. Tamam. Gel işini yap gel. Ne yaşıyorsunuz? Arkadaşlar ben haricinde kimle görüşüyorum? Ben daha onunla görüşüyorum. Karşıya mı? Evet Bey. İkiniz de Arkadaşlar aç. Barış hemen sakin. Merhaba. 13'ünde mitingimiz var. Hepinizi davet ediyoruz. 13 Mayıs'taki mitingimize, final mitingimize bekliyorum. Merhabalar. 13'ünde mitingimiz var. Bu askeri şeyden. Hedika, Hedika ve Mali Hedika. Arkadaşlar. Bu sizin son bir bu sizin son bir haftadır 15. broşür dağıtımınızdan fazladır. Ya size ne Slogan kaç tane? atılmadı. Kaç tane Slogan broşür atılmadığı verdiniz? müddetçe, slogan atılmadığı müddetçe biz size hiçbir şekilde engel olmuyoruz. Bakın slogana dön. Ben kimle konuşacağım burada? Yetkili kim? Yetkili il başkanınız burada. O il başkanıyla Slogansız devam ediyoruz. Sakin bir dakika. Müsaade edin de dönelim. Evet. Arkadaşlar ikişerli yapın. Müsaade edin de dönelim arkadaşlar. Müsaade edin. Dostlar müsaade edin. Sivili çekiyor, sivili slogan değil. Lütfen. Zılgıt slogan değil. Zılgıt slogana girmiyor. Burak ikişerli yap. Hızlanın beyler. Arkadaşlar ikili düzene geçelim yürürken. İkili düzen. Hızlı bir şekilde. Bunu ileriye alıyorum siz. Oksijeni nefes bile alıp veremiyor. Bu hayat fonksiyonların en büyüğü ayrı ayrı cihazlar yardımıyla yerine geçiyor. Bu hastalığın bir tedavisi var. Merhabalar. Seçtiğinize davetiye. Mitinge davet ediyoruz sizleri. Merhaba. Önce Seçim çalışması yürütüyoruz. Polis eşliğinde yürütüyoruz. Evet. Abla gerisi size ben karşılayayım. Merhabalar, Aynan için Mustafa. Merhaba. Roja piştî înê saet yekê de li qada îstasyonê em partiya Kolay gelsin. فليرتقوا بالأسباب Ubeydi Kureyş, Hazreti Ebubekir.